Navê min Bekir Hec Îse. Ez li gundê Qertel hatime dinyayê. Ji malbateke eşaîrî şêxan in, ji şêxan beşî fexdê Şêheyderan in. Ev malbata min malbatekî welatparêz bû yanî bandora şoreşên li Kurdistanê lê kiribû. Di wê merhelê de hûn zanin salê heftê de serhildana Berzanî Rehmetî hebû. Wê bandorê xwe li malbatê kiribû. Li kêlekê wê kesên hane xwendevan jî di malbata me de hebûn. Di hindir malbata me de ê ku desteke şoreşa Kurdistana Başûr dikirin hebûn. Em di wê hişmendiyê de em mezin bûn. Lê piştî wî hawî min merhela xwe îbtidaî li gundê Qertel xand. Gundê Qertel ew jî dora 40 kîlometr başûrî rojhilatî Kobanî ye. Piştî wê sefê nihan min li Reqayê xand heta sefî dehan. Dû re ez çûme Helebê. Min xandina xwe, bekelorya xwe û zîraa li Helebê xand. Di wê merheleyê de hûn zanin şoreşê dest pê kiribû. Şoreşa gava panzdeh tebaxê dest pê kiribû sal 1984 di panzdeh tebaxê de. Wê dengvedana wê gavê hinekî wek em şagirtê dibistanan û zanîngehan bûn bandor li me kir. Hîşt ku em bişopînin vê tevgerê em bişopînin, em tê de xwe kûr bikin, tê de nas bikin. Bîtir naskirina me li ser wî esasî hat. Tevî ku bingehekî me yî siyasî jî hebû, lê wê merheleyê me didît ku ev partiyên siyasî û ev bername û program nikanin wek me gelê Kurd rêveberî ji me re bikin û yeketiya gelê Kurd bikin. Me li tiştekî nû em digeriyan, tiştekî nû. Ew tiştê nû jî bîtir me di hêviyê xwe di gavavtina panzdeh tebaxê de dî û di wê merheleyê de piştî salê heştê de ku înqîlaba eskerî li li bakur li Tirkiye hatibû çêkirinê, şervanên û û hevalên PKK derbasî Rojava bûn. Em hinekî bi fikrê wan û ramanê wan û bi exlaqê wan em hinekî bandor bûn bi rastî. Dura me kîtabê Rêber Apo xwendin, yek jî beyana wan a tesîsî me xwend. A din berxwedana di hindir zindana da kîtêba ku hatî çêkirinê Berxwedan Jiyan e. Ê min bi xwe ez bi gelekî wê pirtûgê bandora xwe li min kir. Yanî min dixwend piştî ku min xelas kir min ez bi hew dîtin ku ez di nav gel da me, nav xwendevanan da me. Yanî wê taqê, wê hêzê ji min re wê kîtabê çêkir ku ez herim hemû xwendevanan, xwendevanê dibistanan ê zanîngehan ez bibînim ji wan re şîrove bikim ku berxwedaneke wanî di zindana Amedê de hatî çêkirinê ye. Vê gelekî bandora xwe li min kir û ji min re bû. Hêzekê. Piştî wê kitabê zatê mixtarat derketin, mixtarata yekê a duyemîn û a mesela şexsiyê a Rêber Apo derket ku çawa kesayet kanibe kesayetekî şoreşger bi çi rengî ku kanibe rêveberî gelê xwe re bike ew kitaba jî gelekî bandora xwe li me kir. Zatê di wê merheleyê de me xwendina xwe kêlekê dikir û li halî dijî me karê xwe xebata xwe li Helebê dikir. Ku em havînê jî dihatine mal em dadiketine gundan. Di gundan de me dixwast va tiştê ku me nas kirî ji şoreşa Bakurî Kurdistanê ku em bi gelê xwe jî naskirin bidin. Me havînê bi vî rengî li gundan kar dikir û zivistanê jî em hatine çûne dibistanên xwe. Tê bîra min e ez salekê ez neçûme zanîngehê min mamostelixî li gundê xwe kir. Newroza yekemîn sal 1986 85 min li xerbî gundê Qertel çêkir. Cara yekemîn e Newroz tê çêkirinê li va gundê şerqî. Ew Newroza bû bingehek ji Newrozê ji pê re. Piştî wê Newroz sal bi sal dihatine çêkirin. Piştî ku me xwendina xwe xelas kir, hinekî malê me hebûn û bav û dayikê min jî her duan jî wefat kiribû. Di hindir mal de birê min mezin hebûn veqetiya bûn. Li kêlekê me mala xwe jî îdare dikir û li halî din jî me xebata xwe siyasî dikir wek rengekî cebhewî di ernekê de. Wê demê ernek hebû, me di ernekê de karê xwe dikir, me gund vedikirin, gund bi rêxistin dikirin. Yanî hetanî merhelakê ku êdina gundekî ku em neketinê Li halî rojhelatî û başûrî Kobanî tune bû. Bi rastî wê merheleyê de gel hatibû rêxistinkirin, bi şoreşê de hatibû girêdanê. Me kanibû di wê merheleyê de em cebha xelfî ji şoreşa Bakurî Kurdistanê rabê. Me bi vî rengî kar dikir. Dûra jî zatê em vê merhelê talî ez ji Kobanê derketim çûme li Helebê rûniştim. Di hindir Helebê de jî me karekî wek cebhewî me dikir. Lê ku şoreşa Rojava û şoreşa Sûrî ku dest pê kir, me dev ji Heleb berda, em hatin Kobanî. Em hatin Kobanî û em tevî şoreşê bûn. Me cî xwe zatî di nav PYD'ê de girtibû. Di wê merheleyê de ez bûme rêveberiya PYD'ê li gundê li Girê Spî me rêveberiya PYD'ê dikir. Me bi hevalan re mala gel li Girê Spî me vekir. Piştî wê li Kobanî ez hatime careke din li Kobanî Piştî şoreşa 19 Tîrmehê Yanî wek hûn zanin piştî şoreşa Sûriyê û şoreşa Rojava zatê li herêmên Rojava şoreşa 19 Tîrmehê dest pê kir. Yanî herima me me dixwast bi rengê xwe em wê herimê biparêzin ji êrîşan. Zatê win hemî zanin YPG, YPC hate avakirin. Lê ev gava şoreşa nozdeh Tîrmehê Ne li gor dewletê cîranên me bûn û ne gor hêzên şofînî bûn. Ew hêzê şofînî yanî xwastin ku werin herima me jî dagir bikin. Lê di wê merheleyê de em rastî gelek êrîşan dihatin. Hûn zanin piştî şoreşa 19 Tîrmehê em rastî gelek êrîşa hatin çi li serê kanî êrîş kirin, li girê spî êrîş kirin, dixwastin Kobanî dorpêç kirin. Yanî em zanin destpêkê wek bi navê Artêşa Azad piştî ku Artêşa Azad nikan û rolê xwe bilîsta Anîn rengê wanî guhêrîn Cebhet Nesra hate çêkirinê, ketaîbê din gelek ketaîb hatine çêkirinê. Xwestin me dorpêç bikin yanî. Lê ew hêzana têk çûn, nikanbûn li hamber berxwedana gelê me berxwe bidin. Bêtalî rengê xwe guhêrîn. Zatê em zanin 15 meha nihan êdina Bi piştgiriya dewleta Tirkiyê DAIŞ resmî êrişî me kir. Êrişî herêmê kir. Êrişî hemû hawirdarê Kobanê Kobanê kir. Ê me jî wek em wê merhelê de partî karê siyasî me dikir, partiyê siyasî me dikir. Me biryarek stan ku partiyên siyasî, endamekî partiyê siyasî Gerek di nav gelê xwe de bê, ser axa xwe bê, parastina xwe çêbike. Yanî me li kêleka fikir û raman me sîleh jî hilgirt. Me bi vî rengî nihêrîn ku pêwistî pêwistî heye. Em li Kobanî man berxwedana Kobanî de me cî xwe tê de girt. A esas jî erkê min Rêveberiya hêzê herêmî bû. Hêzê herêmî çawa hemû kesên ku ne YPG û ne YPC ê sivîl ew piştî ku ê miletê me koçber bû çû Bakurî Kurdistanê ê xortê me ku dayikê û bavê xwe gihandine Bakurî Kurdistanê careke din vegeriyan. Me çi dikir? Me pêşwaziya wan dikir. û me ew bi rêxistin dikirin gelê me û diketine nav refê YPG û YPC û berxwedana Kobanî tê de cih digirtin. Yanî erkê me bi vî rengî bû. Di wê merheleyê de me yanî Kobanî hatibû dorpêçkirinê em karin bibêjin sedî ji heftê Kobanî hatibû dagirkirin yanî. İşte me gotina xwe da me deng kir DAIŞ bi hemû sîlehê ku girtî li Mûsilê girtiye û ku ew komkujiya ku li Şengalê kirî û derbasî Sûriyê bûyî Seleh jî ji artêşa Sûrî girtî dixwast bi wê hêzê bi wa sîlehan êrîşî herêma me bike. Em hemî zanin ku dewletên wek Iraqê li Mûsilê du rojan nikanbû li hember DAIŞ berxwe bida. Li halî din Sûrî artêşa Sûrî ew jî teslîm teslîm bû. Hemû sîlehê giran ê Tirkiye ê Sûriye girt û ê çil Mûsilê girtî Bi wê hêzê êrişî Kobanî kir û piştgiriya dewleta Tirkî. Zatê me li ber çavê xwe didît yanî wê demê trên hebû, trên disekiniya disekiniya DAIŞ diçû zexîra xwe ji trênê digirt û dadanî. Xwestin Kobanî bi vî rengî dorpêç bikin û Kobanî dagir bikin. Di wê merhelê em wek yanî PYD, wek partiyên siyasî, wek kesayet min ji erkê xwe dî ku ez li ser axa xwe bimînim. Min li erkê xwe dî ku em kanibin ew tiştê ku em rêveberiya gel in, rêveberiyekî siyasî ne, gerek em di nav gelê xwe de jî cî xwe bigirin. Li kêleka fikir û raman. Me dixwast parastin jî hebe, li kêlekê em biparêzin jî. Za tu di wê merhelê de erka min rêveberiya hêzê herêmî bû. Hêzê herêmî kî bûn? Ew gelê me yî ku koçber bûyî, ciwanên me ê ku dayîk û bavê xwe di wa êrîşan de birin gihandine Bakurî Kurdistanê û careke din vegeriyan, me pêşwaziya wan dikir, me ew bi rêxistin dikirin ku ew kanibin berxwedanê ji bo Kobanî ava bikin. Di wê merheleyê de gelek însanên me vedigeriyan û di çemberê berxwedanê de bûn. Bi vî bi vî rengî bû yanî yanî di wê merheleyê de em bi hêz bûn, bi îrade bûn. Yanî ew şerê ku DAIŞ li hember me kirî bi rastî şerê îradê bû. Yanî selehê me çûk bûn, selehê me hindik bûn. Li gor selehê ku wan girtî lê bi îrada xwe û bi îrada gelê me û fikir û ramanên me ê berxwedêr me bi wê hêzê kanibû DAIŞ li Kobanî bişkênan da. Zatî win hemî zanin ev bajara me hemî perde kiribûn. Yanî ji ber ku di mabêna me û DAIŞ mîtro bûn yanî me hemî perdê reş kiribûn ku kanibûn di ku em li va taxan bizîvirin û cî ku me cî xwe tê de digirt jî di bineyetan de me digirt ji ber ku gelek medfeî û hawin bi ser me de dihatin. Ev bineyeta ku yek jî ku me tê de cih girtî merhelakê ev bineyeta bû. Ev tabiqî jêr bû. Me li vir merhelakê me cî xwe di vê bineyetê de vê bineyetê de girtibû. Di vir de me hevalê xwe perwerde dikirin û zatê di vê bineyetê de jî birîndarê me hebûn. Me li kêlekê wê di vê bineyetê de birîndarê xwe tedawî dikirin. Li halekî tedawî dikirin, li halekî perwerde bû, li halekî şer bû. Bi rastî yanî tevgerekî wanî bû yanî bi vî rengî bû. Gelek bîranînê me di vê taxê de hene. Yek jê ez dixwazim bi we berê kemîra we herê. Em a a li vê derê gelek em heval li vê derê bûn. Ew wek hat. Zatê wana bi cerên xazê cerên xazê davitin davitne me. Cerek xazê avitin avitin hat li vir ket. Em jî li vê derê bûn li vir bûn berî mixribe bû. Zatê li vê derê çar hevalê me birîndar bûn. Hevalekî me şehîd ket û hevalekî me destê wî yanî hindik ma qut bibe ew jî hevalê me İsmaîl e niha li ser kar e yanî ê me jî xwedê em sitar kirin şeziyak bes li pîçiya min ket birînekî sivik hate kirinê yanî li halî din gelek bîranînê me hene di vê odê de Di vê odê de ez û şervanekî gerîla em li vê derê bûn. Qezîfa kate ser me. Di vê advê odê de qezîfa kat. Zatê hemû bû dûman ku dûman ser me çû. Min hêrî min dî pîçiyake hevalê min qut bûye. Zatê min jê re girê da, pêçi min girê da, gotinekî gelekî kir, got baş e, got hevalê Bekir ne pêçiya min e zîna de ye, qut nebîye. Ev pêciye pirsgirêk tune. Yanî bi vê rihî, bi vê îradê berxwedana Kobanî dihate kirinê yanî hîn em dikanin bibêjin tu wek zanî ez dixwazim mînakekê bidim ez bi xwe ne leşgerî me ne eskerî me ez siyasetmedar im em di bineyetekê de bûn di avayakê de bûn DAIŞ gelekî daxt li ser me kir. Me ji hevalekî xwe re eskerî eskerî bû. Min got heval ev gelekî zorê li me dikine. Gotinek ji min re kir. Got hevalê Bekir, got ev avaya tenê ku di dest me de bimînê em ê tê de bi ser kevne. Ev avaya tenê em ê dîsa tê de bi ser kevne. Yanî şerê vê îradeyê bû, bi vî rihî bû yanî berxwedan dihate kirinê. Li kêleka din meriv dixwaze welatparêzê xwe wînê bîra xwe. Zatê welatparêzekî me hebû li vê derê navê wî Ramadan bû. Ji vî gundê kêleka Kobanê bû. Ew derneketibû, çêlekeke wî hebû. Çêleka xwe şîrê wê didot, sibe sibe ji me re satilek mast a di vê şerê re ji me re dianî ji bo nexweşan, ji bo birîndaran dianîn. Yanî ez mînak tînim keda însanên wanî jî hebûn li bi emr tevî ku bi emr mezin bû li kêleka berxwedana Kobanî sekinî bû yanî. Zatê dema ku ez gotinekê dikim, dema ku ev hevalê me li vê derê ê ku şehîd ketî û hinek heval birîndar bû, me rakirin birine xestê. Xesta me li ser nêzikî sînor bû. Me birine xestê. Êvara ku me birî xestê, me hinek tedawî kirin, hinek îlac kirin û em wê şevê em hatin. Zatê şer gelekî dijwar bû. Dewleta Tirkiyê nikanbû nikanbû yanî me têk bibe. Dewleta Tirkiyê xwest tensîqek bi wê merheleyê de bi DAIŞ re çêkir ku di derî re êrişî me bike. Zatî vê derê cî ew ê bû xesta me bû li vê derê. Hemû birîndarê xwe me dayîne vê derê. Li vir him qebû jî heye û tewabiqin hemû bijîşkê me, doktorê me li vê derê bûn. Zatê berê me got şeva ku ew hevalekî me me got şehîd ketî û bîtirî çar hevalan jî birîndar bî, me ayîne vê derê. Me ayîne vê derê ji bo em wî wan tedawî bikin. De wê şevê Me em li vir bûn ti karê min tune bû. Min ji hevalê xwe re min got hîro lawê birê min ew cî cî xwe li vê derê bû. Min got lawê birê min ne li vir e. Ez li şûna wî razê me tu here. Tu here ez venagerim. Na bi destê min girt got nabê tu li vê tê li vir nemînî. Tê li vê derê nemînî. Destê min girt ez bi zorê kaş kirim. Ez çûm. Em çûn sibê saet dora 5 me dî dengekî gelekî giran hat. Piştî 20 deqan me fêhm kir ku dewleta Tirkiyê û DAIŞ bi hev re tensîq kirine ku tangek di vî derî re derbas kirine. Ku kemîra we derî bibîne derî îvê li vê derê ye derî me deriyê me û sînor li ev îvê ye şixulî 20 mîtran li kêleka me ye. Tê de derbas kiriye û xwe li vir teqandiye. Ev avaya hûn dibînin xerabûna vê avahî teqîna wê bîtêrê wê bîtêrê bû wê tangê bû û dewleta Tirkî biriye. Zatî hêza me xwe gihandekê wan ku dixwast ku di vî derî re DAIŞ derbas kin ji ber ku di cebhî halî başûr û rojhilat û rojava çiqas êrîş dikirin nikanbûn ew bikirana. Ê ji wan bê ku em e vî derî sînorê dewletekî Tirkî bi me re ye, ino di Tirkî re êrîşî me nakin, wê wê vê pîlanê bikin Kobanî di vir re bi dest xwe xin. Lê şervanên me derfet nedana wan ku piştî teqandinê ku êrîş bikin, zatî derbas bûn. Hatin şer kirin li hamber DAIŞ şer kirin û hetanî sînor jî derbas kirin. Çûne wî halî DAIŞ hetanî şerek li di Sewami'an de jî hate çêkirinê. Nizam ku hûn Sewami' ji we ve dixewînin naxewinin a ev ew e. Ev sînorê me û Tirka ye, ev derî ye. Ev derî me û dewleta Tirkiyê dagirkir e. Di vir re xwestin êrîş bikin, zatê ew êrîşa wan jî têk çû. De em werin piştî ku em hatin ez û ew hevalê ku bi destê min girtî ku nêştî ku ez di vê odeyê de razêm. Ay vê. A ez kira di vê odeyê de razama ku ez û wî hevalî hatin Ji min re got hevalê Bekir yanî got tu deyndarê min î. Min got rast e. Me hat me nihêrî me dît derî oda wanî bûye. Yanî zatê Xwedê emrekî nû da me. Bi vî rengî êrîş ser me de dihatin. Li vê derê gelek êrîş ser de dihatin. Ji kaniya Kurdan ji rojhilata şer êrîş dikirin. Gelekî êrîş êrîş dikirin dixwastin vî derî bi dest xwe xin yanî. Yanî ku ew vî derî bi dest xwe xin di vî derî re di vî derî re gelê me alîkarî ji me re dişand. Di vê minasibetê jî ez gelê me yî Bakurî Kurdistanê silav û rêz dikim. Sekna wan li kêleka berxwedana Kobanî zatê bîtirî sê mehan Wek bûbûne mertalê zindî li ser vî sînorî wan jî ew jî şerîkê berxwedana Kobanî ne, berxwedana Kobanî destek dikirin yanî vê minasibeyê em em wan jî silav û rêz dikin û hetanî roja hîro jî hîn berxwedana Kobanî destek dikine. Ê bi rastî em zanin piştî ku DAIŞ zati li Kobanî şikest li Baxozê jî DAIŞ şikest. Bes çirûska berxwedanê, çirûska ketina DAIŞ li Baxozê bingeha wê ji Kobanî bû, ji berxwedana Kobanî bû. Lê dewleta Tirkî em zanin çavê xwe tehemûl nekirin. Xwestin întîqam bikin, careke din ji me întîqam bike, careke din komkujiyak bi heqê 25 Hezêranê DAIŞ êrîşî Kobanî kir, komkujiyak bi heqê gelê me yî Kobanî de pêk anî. Zatê em zanin 25 Hezêranê dewleta Tirkî careke din DAIŞ xwest destek kir ku were întîqam bike ji serkeftina Kobanî. Kobanî lê gelek wendayî me dan, me gelek şehîd dan, lê careke din jî me DAIŞ têk bir. Lê em dibêjin hetanî roja hîro Heta niha ev êrîşê bi ser me de hîn dawi nehatine. Hetanî roja vê kilîlkê ku em vê axaftinê dikine, tang û top û balafirê dewleta Tirkê di ser me re ye. Me ti carî êrîşî Kobanî me Tirkan me nekiriye. Me fîşekek ber ve Tirkî me ber re nedaye. Em aştîxwaz in. Em demokratiyê dixwazin, wekhevî dixwazin. Em hemû pirsgirêkê di hundir Sûriyê de bi riya diyalogê, riya çareseriyê em em wê dibînin. Lê vaya Tirkî vê qebûl nake, qebûl nake ti carî. Carekê dibê ez li şerê PKK'ê dikim, carekê dibê ez şerê Qesedê dikim, ne şerê Kurdan dikim. Em ji vir dibêjin, em dibê gelo kijan Kurdî ku ji bo mafê xwe dixwaze ew li cem te pkk ye. Ma te şerê Şêx Seîd kir, Şêx Seîd pkk bû. Ma te şerê Seyîd Rida kir, Seyîd Rida pkk bû. A dî, hîro tu êrîşî me dikî ye. Efrîn mînak e. Hîro Qesedê li Efrînê heye, tu dar û barê Efrînê talan dikî ye. Tu hebûna Kurdan tu qebûl nakî ye. Ji bo vê em dibêjin, Em wek zarokê Kobanî, em weke gelê Kobanî me bi şîrê berxwedanê em hatine şîrevekirin. Me şîrê dayikê berxwedanê vexariye. Ti carî em teslîm nabin. Em ê berxwe bidin û em heta kanibin ev axa ku bi xwîna şehîdê me, bi zarokê me hatî parastin, em ê xwedî lê derkevin. Lê banga me diriya we re. Ji hemû gelê Kurdistanê re heye, di her sê parçeyê Kurdistanê re heye ku li îro li kêleka Kobanî bisekinin. Ketina Kobanî ketina Rojavayê. Ketina Rojava ketina Başûrî Kurdistanê ye. Hîro dor li ser me, siba dor li ser wê. Partî ku hîro ku dibînin ku nav li xwe dikin partî ku ev dibê ev şera ne li ser me ser Qesedê ye gelekî şaş in. Ev şera li ser gelê Kurd e. Ji bo vê hîro şerek dibe ye. Hîro li bendava Tişrînê Li sedê li pira Qereqozaq. Yanî wek ê min wek erk min di sala 2003 de jî min cî xwe di nav PYD de girtibû. Xebata PYD dikir. Zatê di di şoreşa Sûriyê de jî û şoreşa Rojava de piştî 19 Tîrmehê min bîtir cî xwe di mekteba têkiliyan ya PYD li herêma Feratê min cî xwe tê de girtibû yanî û ez endamê meclisa Partî giştî bûm, partiya PYD jî giştî bûm. Li kêlekê wê jî min temsîla partî di Meclisa Şiûba, Meclisa Gelan a Eqlîm El Firat û a Bakur û Rojhilatê Sûriyê de jî me cî xwe tê de girtiye. Em xebateke bi vî rengî dikanin ku em kanibin di xizmeta gelê xwe kin. Lê halî din ez dixwazim tiştekî bibêjim, ev niha cihê ku em lê, ev dema ku êrîş ser me de hatin, ev navenda me PYD li vê derê bû. Li vê derê niha hatî rûxandine. Yanî dema ku êrîşî me kirin, zatê ji vî halî de êrîşî me kirin, em hîn li navenda PYD'ê bûn em û hevalê xwe. Êdina qezîfe hatine ser me. Me êdina em ji vir şûnda kişan em wê de hatin. Telîmat ji me re hatin got ji vê navendê got derkevin. Ew zanin ev navenda PYD ye wê were armanckirin e. Tê bîra min e min dixwast hemû wênê şehîdan, sûretê şehîdan, ala PYD ê ku kanibû min bi xwe re rakirin. Bi got bira Ku DAIŞ tê were avahî bineyeta me jî keve, gerek ev alan û sûretê şehîdan em çûn xwe nêlnin. Min kire makînê bi xwe re me derxistin. Di hundir şerê Kobanî de ew hatibûn ketibûn vê avahiya me. Ez piştî ku me li vir zatê DAIŞ gihîşte vê derê, Piştî ku me va herma va mentîqa hate rêzgarkirin, de min got ez herim PYD jî navenda xwe em bibînin û ez hatim min dî navenda me rûxandiye. Min hêrî ez çûm min hêrî min dî di DAIŞ di bin dane hatine kuştine. De min got pirsgirêk tune manha xwe DAIŞ hatiye kuştine navenda me hatiye rûxandine jî pirsgirêk tune ne. Bi rastî berxwedana Kobanî gelek çîrokê wê hene, gelek destkeftiyê wê hene. Di hundir berxwedana Kobanî destan hatine hatine çêkirin yanî yanî ji hemû derên Bakurî Kurdistanê, Rojhilatî Kurdistanê, Başûrî Kurdistanê, ji Efrînê, ji Qamişlo, tevî vê berxwedanê bûn. Bi rastî tu di Kobanî de wê merheleyê de te di li Kobanî dinêrî, Kobanî hemû ziman zimanên Kurdî di Kobanî de hebûn. Soranî hebûn, Zazakî hebûn, Kurmancî hebûn. Yanî merikanê bibêje Kobanî Kurdistan hemî hemêz kiribû di berxwedana xwe de û dilê xwe de. Em careke din em silava xwe silavê xwe ji hemû kesê ku berxwedan li Kobanî kirî em jê re dişînin û hetanî roja hîro em sekna gelê me yî Bakurî Kurdistanê em silav û rêz dikin, bi hurmet dikin. Bi rastî li kêleka me sekîna bûn wek mertalê zindî di rûyê zivistanê di bin barf û baranan de bûne mertalê zindî li ser vî sînorî em cî silavê û cî hurmetê ye û hetanî roja hîro jî em niha ku li vê derê ne êrîş hîn li ser me de tên têne. Em niha di vê kilîlkê de jî em dema ku ev vê axaftinê dikine balafirên dewleta Tirkî ê bê pîlot bi ser me re ne êrîşî me dikine, êrîşî bendava Tişrînê dikin, êrîşî Cisrê Qereqozax dikin. Em berxwedana ku îro li bendava Tişrînê dibe û pira Qereqozax berxwedanekî dîrokî ye bi rastî. Em silav û rêzê xwe em jê re ji wan re dişînin. Ev bi xwe dewleta Tirkiyê dixwaze bendava Tişrînê bigire wek dextekî siyasî li ser li ser me bike. Lê gelê ku şîrê berxwedanê hatî şîre vekirin ti carî ew şûnda venagere. Em careke din dibêjin em e em li kêleka şervanê xwe ne. Bi rihê wê berxwedana Kobanî û bi rihê berxwedana ku îro li li bendava Tişrînê dibe ye, ti carî em nêlînin ku dagirker derbasî ser axa me be. Ev destkeftî me destkeftiyên mirovetî ne, destkeftiyê hemû gelê Kurd in, destkeftiyê hemû cîhanê ne. Me di ber cîhanê de şer kir bi rastî. Me teror li vê derê li Kobanî me hilweşand. Em careke din dibêjin em divê ev hêzên navnetewî, ev dewletên xerbê hûn gelo hûn deyndarê me ne. We careke di Sykes Picot de we Kurdistan parçe kir. Ev yek cara dijî hûn deyndarê me ne ku berxwedana Kobanî me ji ber mirovetî û ji ber însanetî hemû hûn parastin. Parastin. Hûn careke din hûn deyndarê deyndarê me ne. Li kêleka vî gelî bisekinin ku hûn dixwazin ku erebe li taxê we di şerê Amerîka û Ewropa de pê le zarokê we neke, hûn ê li kêleka me bisekinin, kêleka Qesedê bisekinin. Ji ber ku kaniya terorê dewleta Tirkiye ê ku wê kaniyê jî dimiçiqîne Qesedê ye, YPG ye, YPJ ye, li kêleka YPG û YPJ'ê bisekinin. Em miletekî aştîxwaz in, Em miletekî merikanê vê re hevalî bike gelê kurdî kurd destê xwe bi kuştinê de tune ne. Tim destê xwe di aşetiyê de ye. Me ji bo xwe û ji bo hemû însanetî şer kiriye û ev şerê ku na hîro li dijî me dibe ev jî şerê mirovetî ye. Yanî em bi hêvî ne ku hêzên navnetewî alîkariya me ku em pê şerê DAIŞ'ê dikin Bîtir wergerê siyasî yanî ji mafê me ye hîro Sûrî piştî rûxandina rejîmê zate em gelê Kurd me ji hemû pêkhatiyan me temenê vê rejîmê kiribû yekê. Em bi hêvî ne ku destkeftiyê me ê ku me bi xwîna zarokê xwe bi dest xwe xistî û li kêleka me bisekinin. Ji ber ku rewşa Sûriyê îro piştî roxandina rejîmê berve mijatî ye û zobabî ye û tariyetiyakê darê yanî hîn ne zelal e, ne zelal e. Ji bo vê em dibînin hişmendiyake radîkal yan hişmendiyake ku bi rengekî tenê nikane rêveberî Sûriyê re bike. Sûriyê pirreng e, pir çand e. Ev jî rêveberiyake di hişmendiyake nû pê gerek e û em jî dibînin wek tecruba me li Bakur û Rojhilatê Sûrî rêveberiya xweser mînakeke ji bo Sûrî giştî, Qesedê wek newateke ji bo artêşa Sûrî giştî em karibin ev destkeftiyana, ev exlaqa. were berçavkirin ku em kanibin Sûriye çareser bikin, Sûriyeke ne navendî, Sûriyeke ji bo hemû gelê Sûriyê em hazir in jê re, em wek gelê Kurd hemû pêkhatî em di bin siya Rêveberiya Xweser de em perwerde bûne, perwerde exlaqekî qebûlkirina hemû kesan em bi hêvî ne ku ev berçav were girtinê ji ber ku ku em berçav nayê girtin zati rewşa Sûriyê ne zelal e, DAIŞ roj bi roj xort dibe ye. DAIŞ yanî hîro çiqas dewleta Tirkî hîro ku êrişî ser me dike ev bingehekî nû ji DAIŞ re ava ava dike ye. Ji bo vê em bi hêvî ne ku em wek gelê Kurd di destûrekî nida ku em bibînin, bimînin pêkhatî duyemîn di hundir Sûriyê de ku em bê par nemînin, Sûrî bi rengekî tenê, bi hişmendiyake tenê rêveberî kes nikane jê re bike. Rewşa Sûrî rewşek wek federal be, ne navend be, ew bîtir nêzikbûne. Yanî ev jî li kê dimîne? Li masa diyalogê dimîne, li masa dimîne ku em kanibin bi hev re Sûriyê rêveberî ji Sûriyê re bikin. A dijî banga me ji hemû partiyê Kurdî re heye ku îro li kêleka şoreşa Rojava, kêleka berxwedana Kobanî ku bisekinin, em bese êdina ji xefkê dijmin em derkevin, em dibêjin dijmin dixwaze me bixapîne, em jî êdina nêne xapandin, Êdina em ne Kurdê berê ne, em Kurdê ê nû ne, kanin xwe biparêzin, kanin siyasetê bikin, em xudan rêveberî ne, xudan artêş in, em ne Kurdê berê ne. Zatê ev êrişê ku îro bi ser me de tê ye ku Qesedê îro vî sînorî diparêzê ye li kêleka ew YPG û YPJ lê hema em bala xwe didinê kê Sekna gelê Kobanî bi rastî cî rêzê ye û cî hirmetê ye. Sekra dayikên Kobanî cî rêzê ye. Em hîro dinêrine li kêleka zarokê xwe di çemperê şer da ne, li kêleka wan dayikên Kobanî amadekarî ji xwarinê re hazir dikine. Dayik dibên em dixwazin xwarina germ bi zarokê xwe gînin û bi rastî jî xwarina germ digîne zarokê xwe ye. Ev şerê gelê şoreşgerî ye. Hîro ku dema ku tu hemû dayik, bav, kal, pîr di şerekî de bin va cî şehnazî ye. Bi rastî em tevî ku em rojane em şehîdan oxir dikin lê hema em zanin ev şehîdên me wê heyfa wan were hilayîne. Em zanin ev destkeftî piştî şehîdê me wê destkeftiyê gelê me yî siyasî wê bi dest xwe xê ye. Ji bo vê hîro hîro helwesta gelê me bi rastî cî cî rêzê ye û cî hirmetê ye. Em kêf xweş in ku em bibêjin ku em ji Kobanî ne, em zarokê Kobanî ne, em siyasetmedarê Kobanî ne. Ji ber ku ez dibêjim gotinekê ez tim dibêjim. Ez dibê siyasetmedar ku ne di nav civaka xwe de be, ku giriyê hêsrê zarokê şehîdan ku peheş neke, ku lîlelîlya dayikan ku guhdarî neke ew nikane siyasetê bike. Siyaset li derva nêkirin, siyaset di nav civakê de li ser axê, siyaset ku tu di nav civakê de bî, tu nêv îşîga civakê de bî, nêv xweşiya civakê de bî, Tu karî siyasetê bikî, siyaset li dûr nêkirinê. Ji bo vê siyaseta rast a nav civakê de ye. Siyaseta rast ku tu şehîdan ji xwe re pêşeng bibînî. Siyaseta rast ku şehîd ji te re bi reqîb bin, bi ser te re bin. Tu di saziyê de bî, tu bi keda şehîdan giştî vê saziyê ye. Tu li kijan cihî bî, tu persiyar bî, tu serok bî. Ti şehîdan ti gihandî vê vê astê ye. Li kê derê bê gerek em di xeta şehîdan de bimeşin lê ku tu di xeta şehîdan de nemeşî, ku tu di xeta civakê de nemeşî, tu di xeta gelê xwe de nemeşî gelek wê gel wê te hilweşînê ye. Pir diktator hebûn hatine rûxandin. Hêza gel, hêza milet ji hemû hêzan qewîmtir e. Careke din ez berxwedana Kobanî silav û rêz dikim.